Êvar baş. Hiner Baravî ji bajarê Amûdê dîsa bore. Cara çû me qal kir çawa dibe Superman. Vê carê çîrokek min nivîsandî berî sal û nîvkê bi zimanê Elmanî bi navê Gundî û Pisîkên Mûdî. Dibêje gundek hebû miletê tê de gelek kêfxweş bûn, jiyana wan rehet bû, karê xwe dikirin, şahiya wan hebû, kêfa wan hebûn. Demek bi ser wan dihat, pisîkê mûdî bi ser wan dihatin, pisîkê har. Çeçikên mirîşka dixwarin, mirîşk difetisandin, diketin barada de. Bi zarokê piçik tenê dîtin dev wan dikirin, wan difetisand. Ermuhim qeremûş didan zarok maroka tişmiş têwile yanî. Pisîk cira wan nexweş bû. Evana jî aciz bûn, gundî ji wan aciz bûbûn, bû wek çîroka wan ê herro kam ê çawa ji van pisîka xelas bibin. Pisîkek dikuştin 10 pisîkê de hebûn yanî taya wan nedihat, pisîk pir bûn. Carekê du cara sê cara pisîkek kuştin, bira duyekê dan kevirek lêkê xistin, taliya wan nedat. Pisîk pir bûn, aciz bûn, ka çawa rûniştin li hevdu kam ê helekê bîn nema yanî divê ji van pisîka xelas bibin, çik nema. Nema diqede pisîka re rabû lawikekê piçûk got got ez jî wer çikî bêjim. Gişalê nerî got çi lawikekê piçûk kesê viya çikî jê nake. Got pîrka min ji min re digot berê pisîkek me hebû berî 20 sala pisîkek pisîkek pîrka me hebû. Lê bi xwe te timî nan dide û nediş birçî bi û nediş mehtacê tişkî bibe. Ew pisîka hanê timî li hemêza pîrka min de bû û pisîk nemûdî bû gelekî baş bû. Xetetek cem me heye, planek cem me heye ku van pisîkê xwe jî bîn bikin hevalê xwe pêşî û dûr mêwan kişa bikin û şerje kin. Em wan têxin zefta xwe got çawa? Got sê çar roja em îşê xwe yekcarî bi wan nayê, em doran wan derbas bikin, kevira navêjin wan, em îşê xwe yekcarî ji wan nayê. Çi dikin jî bera bikin. Piştî sê çar roja em ê ca xwarinê bidin wan. Piştî me xwarin da wan wê wê bibin hevalê me, wê werin cem me, wê nema ji me bitirsin, wê piçikî baweriya wan me çêbibe. Piştî baweriya me çêbû em karin ca wan bigirin û şerj bikin. Nehewcîn bera du wan de nehewcîn wan xefka xin û xefk me xefka ji wan re vedin. Wê halê xwe werin avre pê me. Gişa hîna rî ku wela erê li zarok lê xebera wî kam ê wilo bikin. Sê çar roj îşê xwe pisîka neanîn, pisîk bi bira wan re diçûn çi dikirin, kesî kevir nedavêtî, kesî îşê xwe pisîka nedanî. Piştî sê çar roj dest pê kirin xwarin da wan, pisîka roj bi bawerî çêbûn û ca dihatin dikirin hemêza wan de heya ew pisîk giş vegeriyan ji pîstiya xwe vegeriyan bûn pisîka adî wek wek a pîrka wî pisîk ketin hemêza wan de rabû dîsa civat çêkirin hevdu rûniştin got aneka pisîk giş nav lepê me de ne em karin gavan bixwazin gişa şerê kin îca ka çawa bikin lawkê piçûk got bisekin ji wer çikî bêjim got çi lê guhdar bikin got çi got gava em ji wer çîrok danî ji bo gem pisîkê Pîs şerjê kin û bikujin. Ne wilo got berê ê got ana pisîkê pîs tune ne. Pisîk giş baş bûn ana. Vat hemêza me de ne û teda wan kesî tune yanî. Çima me wan şerjê kin. Ev erd ne ji me tener çêbûyî. Erd pisîk er çêbûyî, ji kujkar çêbûyî, ji mekşer. Ev çîrok got ji bo ez te bêjim her însanek divê mere firsetkê bidê ku li xwe vegere ku xwe baş bike. Yanî ne heme însanê derewçîn derewçîn e. Yek heye derewa dike ji ber ku derewçîn e di xwîna wî de ye derew. Yek jî heye derewekê dike ji bo ku orta di dua xwe jî bike. Yek heye derewekê dike ji bo ku tişkî ser hevalê xwe veşire nekeve hevalê nekeve problema nekeve mişkîla de. Ev ji bo derewa bû. Tişek heye yek heye diziye dike ji ber ku dizî di xwîna wî de ew jî kêfa ji diziyekê wek wek karekî jê re. Û yek heye diziye dike ji bo ku Tiştek dest wî dernakeve. Ez pîrekekê mesela min nas dikim, tişt dest wê dernediket, zarokê birçî bûn. Carekê mecbûr bû diziyê jî bike ji bo gepa zarokê xwe peyda bike. Îca gava yek derewa te bike divê tu li xwe binere. Tu mirêka însan e. Gelo te hişt ev însan derewa bike ya te hemû rengê xweşiyê danê û te ji ber xwe derew kir. Gava tu hemû tiştê baş bideyê û tu jê re muhterem bî û tadîlê nekî û ew derewa li te bike, Naxwe ew bi xwîna xwe derûçîne. Lê gava tu wî dixî rengekî de, tu wî dixî cewekî de ku ew derewa bike, ew wisa ne derûçîne lê te hej ew li bibe. Berî ku tu bibînî însanek derewçîn e, însanek diz e, însanek nexweş e, însanek serxweş e ji derdê te. Berî ku tu qala wî bikî, qala xwe bike te çima hişt ew însan lo bibe. Temam heyran. Îro çîroka min ji we re giya serî. Em ê dîsa li hêvî bin ku em çîrokek din ji we re bêjin. Di demek din de û di rojek din de. Zor spas.